Em bejin açılışı ben de Celil'e İstiklal Marşı'nı yaptı. Belga dedim, törene belga dedi be Celil'e devlet erkanına değil halka selam verdi. Yani le mana devlet de mıkıstiye hedefe ve ilahi ve mana bebine. Navim Celile, Suadiye'm Paşnavim Kaplan. Elbismle medeni. Salah 1963 çarad. Malbatlarımın jiber berik ezerim dünya yani berik emerim bismil be seçar sala. Le günd ki çinare hep düküştüne jiber şare nafkayı hatne bedere. Ez jî li vê derê çêbûme. Em heşt zarokê dê û bavê me hebûn. Ez ya em biçûk bûm. Êdina gişme mestir bûn. Ne malbat olarak em yani derî ji ber vê olaya hep kuştine em hatine vê dera ji xwe em bêjin me feqîrî kî pir mezin li bismil derbas kir. Ji ber ku em zarokê feqîra bûn. Yani diyame baveme pırnet şoğli, li gund halivan vakti van hoş bir kare halke demek ne kir bu? Li virji fedit kir karpke. Yani kare dibine tesirahin kade nikari bubke, ameliyatı nikari bubke. Fakat embejin tişkik aydi buna bir şey brod şoğli. Beli diyamen ne var bu? Diyamen evci jimalbatık aşiretik pırken merdin. Juant men kureşi, diyam şuve malbata kureşi yapı. Zamanıyla vakti ku dahab zaroke hebune her du bre ve gava gala hebiye. Bu ardu pare kerine şarkı dınava gundiya derketiye. Dahab khalimen duve olay detten kuştun şu dahab seha bre diyam hebune dahab da aynı roki detten kuştun esiyasi par bigrani brindardı be. Jiber vi hawi diyamen ja gunde diyamle mala bavem le bune o gunde tune pernezi hevdune. Bejin le beriye rasti hevatne ser arda rasti hevatne le gunde rasti hevatne. Diyamen hatna ve vira o bejua kesek bre kuştbun netit fakire jer gamnin bu. Yeter ki demek ki ezduri Kuvvetaveşin agece, beşin ve aşira mezin ve aşira mezin ama kesvan kudi dernek etti bu. Hatna biraz diyamır pır hoş bu yani. Ama jbavemir ne var bu? Çünkü terka mali xo mülke kirbun hatbun ve dera zahmeti ki mezin dikşandı. İca diyame timdi şu çoğla devrika pemboya, berekirna pembo, embejin niska noka çıkar hebuna dıçı. O kuvveta ve ne diye zaroke kurik vanjib khurbe yani den garip hüküm luam ke fakat em her sekize diyam hebun me her sekiza jib khurd bir işe yani em bejim pır bir zarok gitti ez bidiyafre çole xabtime. Xwamina mezin jî bi zaroketî ketibû erdê serê wê xesar dîtibû yani em bêj wiha pir bi îsanan li hev nedikir
yapıya ve insana hevdüne digirt. Yani insanlık doğaldı ben ya var bu. Fakat jikaru iş reji pır cihati bu qasidiyamen ve jilve zamanı mey fakiriye de qasidiyame belki jdiyam ezedetir şi emega ve geçt. Yani dişoğlu o bejij malbatara katkıya veçer. Em bidiye kuragiş yani peşyame çebune zare apemenu babem tebde udrahati ki mezin de lügün ama ez o zare apemni hevalemi üşme berçertir emna perişani ki mezin de İşte diyemeşi jnapem var yapın. Gişi var jne aslibun. Yani dedi mesela luega ve em anaka vakti jana xbet gerim ya jil kesata xbet gerim edmem em jdiye xur deyndarın. Diyem edgu gere muhtaç kesine ben em bişoğlan. Yani çave xubara rahatiye u pere rahatu o parse u tişte var enerda. İşte kışber diyeme timli çola bu meşib xurd bir çola. Yani cana ana azder kevimli çoli dora bismil dinerim. Baver ki erdek منو دیا خو او خواه خو آمزن. ما لیکارنه که به hemen tane hangi emri çola şogli. Ez bum 10-12 salı kefamız terzitiyer dağıt. Peşaviya mesela embejin hevalem çün Dibistan'ı. Bavim tuhast evbke. Bavim tuhast eji herim yani Dibistan'ı herim mektebi. Jukwa bırakımını içme mesir tane lise mezuniye. Ede zarıkke de bavim kesicme mene kvantiye. Emjiber kuvvet çalimine evi. Diyamışı jiber ku brevi hatmın kuştu. Dibnevi zulme de mabu. Heft sala lügün liser evdu. Verem derbas kir bu. Dey ve gavejert gotun jana zraf. Tüberkülosa anak. İşte havin et şoğlu zıftan ettim ne hoş bu. Zeki ve dvermi canı ev güç dvermi hatta zıftan tıkadiya bu hali derbas kir. Dünya gelin bu henki disa baş bu disa kabata dervendir. Ve hasıl diyamışı tırskan bir ne demek bere bu. Ne dişt eserim mektebi, ne tkes eserim mektebi. Dgubra her Kur'an'ı bukhune, azibimrim bira serme bukhune. Yani jmır bukhune. Berfi avi diyam demek daha granhat etkiavi diyam mişan devi. Şan ba melek İslam nezim alame bu. Milbavi dersa Kur'an'ı yukhand. Pişti Kur'an'ı mekadam embejin çan hab kitabı dini mukhand. Fakat ve arada yani valayı kişi etkimnakim tijena bedlim de heye. Neyse ezbim 10-12 salı مرخص که باوی مجمر ماکینه بکره اجلا بدرو. ایدی حالی مجی باش بو. باوی مجمر ماکینه کی کریم ماکینه مشغلان منری اسکارم ترسیتیه بکم. اولی جله دیا خوی باوی خوی مالی مدرو تاویه جی مدست ترسیتیه کر. جله her yani ilk anın mı para şu an durut. Deve evde deve arada embeci mücadele kurda dest pekir. O embeci nav tevger de ji van vi apemni kulugund avlahat kuştun yani bilerek nahat kuştun. De nava şerid malbata devan bera hevdu da apemci bu haviyat kuştun. Avul kulugund kuştun. Çar zaruki apeme bun. Qizki sevgur. یک شم خوام دابیه موی قزاویشی جنبرام بو و هر دکوری و آبمنی دینه کمان evji öğretmen okuluya خوندن her duji bun öğretmeni 4-5 sala öğretmeni girin. O beri 12 Eylül'e Kore APM'ni mezun evçu.
ev şimale derket şu tabi sadece emzanın çu kedere yani emzanın şarkı nava devleti o gence kurda da dest bekiriyor ama yani jiber kumine xwendiye jî per nizanım sadece ve duygusal bak ki heye emnav hevdû de mezin bune birê jê biçûktir ev jî öğretmen bu ev jî hat girtin bu 12 Eylül ama em derin Diyarbekir mesela fotoğrafı vî oraya apê min o gerek insaniyetini li istasyonê dalqabine, li vira dalqabine, li wira dalqabine bana dixwazin devletê perçe bikin, o devlet li wan digere, o terorîstin û hinkar bên qatîlin. Werhasıl wî hawî de yani yek ji mala me çû em haya me ji mücadeleka Kurdan û dest pê kiriye, îsyanekî din dest pê kiriye, hayê me ji xwe jê heye di mala me de çünkü insanek çûn çêbû. Ser vî hawî bala min dikişand a rastî. Rokê me dergîkê de xwendibû ku makîne trîkotajê hene o jinik Ewropî makînek ji xwe kiriye da wê bûye fabrîkator tişmiştê warê hîkaya wê nivîsandibû. Darê de hinek zeman derbas bû min hevalek Xwedê min got tu derê kê derê birê de bû diçû got wele trîkotaj kursî li vê dere heye ku ederim trîkotaj kursî. Wê dergiya jî hin di bîra min de artı ez terzîtiyê dikim ji mir pir tişkî karkê xerîb nene. Neyse ez jî min got wele ez jî pir dixwazim bielmim wî sinetê. Wextê ez çûm vê kursa jî vê kursa ew ê di vê esnayê de jî ez çûm a lîsê. Min xwe lîsê qeyd kir. Wê esnayê de mesela hem ederim kursê hem ez dikevim sinavê lîsê. Neyse kursa me di wê kursê însanê welatparêz jî hebûn. Ew kurê apê min ê ku wenda bibû ji me re xebera şehadeta wê jî hatibû îdîsal bibû 1986. Xebera şehadeta wî jî hatibû ji ber vî hawî demekî Bismil jî gelek kes bê hesiya ye ku Remezana bê şehîd ketiye em bêjin ji wek hawî wê gava jî kestin hebû di wê evê de. Demek di nav miletê de wek hawî beklentikî hebû yani çêbû li qarşî min. Çend hev însanê welatparêz jî li wê derê em bêjin di nav öğrenciya de hebû kêfa me ji hevdû re dihat. Rokî di 21 Adarê de zû de Newroz li Bismil nehatiye kirin. Me got em îro herin pîknîkê em li wê dera jî agirkî dadin. Hem em ê pîknîkê bikin hem em ê Newrozê ew pîroz bikin. Neyse em çûn vî cî gava di miletê de wan tepa vala bûn em li wê dera me pîknîka xwe jî kir me Newroza xwe jî ew Mazlûm Doğan jî şehîd bû. Neyse li wê dera ilk defa Newroz em bêjin gotin li Bismil piştî salaya hatiye dan hinkî wek hawê navkî yûrseveriyê jî bi pê me ket. Di wê esnayê de wê öğretmenak diçûn balê sala dudiya wê şandin ew ê şandin gotkî Bismil. Çûn öğretmenê ji görevê girtin got te belge daye Celîle Kaplan em ê te ji görevê ji bo wê digirin. Sorunkî tune te xebatkî yani aktifîk bûn min ya jî wa di nav em bêjin siyasî faaliyetê min jî tune ne. Ez hatim malê min ji diya xwe got durum ki werê heye
hatın mıtsına jî bas kirin, dîsê jî belga min adine ez vêya qebûl nakim. Gem got qebûl nekî tê çi bikî, dewlet de te nikarî tişkî jî bikî. Min got ez dixwazim tu bi mir werî em herin ba Millî Eğitim Müdürlüğü. Millî Eğitim Müdürlüğê wê gavê jî nûrcî bû. Demek pîreka wî jî bi me dihat eynê qursê, ez aneka wêya ferq dikim, demek ki pîreka wî bilgiyê de daye. Neyse ez zûdiya xwe em çûn balê, min jê got çima belga min adî, tu nahêlî bidî, min got adinê ji we neda we vêya jî neda, îdî ez vêya qebûl nakim. Ji mir wiha bi zimankî xweş got neke nadim, got kaymakam nahêle ez bidim. Ez çûm ji êberderî re got ji güvenliğa wê min got ez dixwazim kaymakam re görüşmî bibim. Navê pirsî min got ez falan kes, neyse got tamam derbas be. Derbasê hindir bim, ji kaymakam re got kaymakam bey, min got ez dixwazim bielmim çima bû dihe belgê min û nadin. Ez çûm Millî Eğitimê, Millî Eğitimê got here kaymakam bey nahêle. Got wiya ji xwe bipirse. Min got ez çi ji xwe bipirsim, tiştî ku ez bipirsim tune, yani vêya heqsizlîqî ye, ez vê heqsizlîqiyê qebûl nakim. Eger ku tu belga min didî bide, tu nadî, ez ê herim valîliqê. Got valîliq jî nede, gotî wê gav çi bikî, min got ez ê herim Anqereyê. Got Anqere bêje em nadin tê çi bikî, min got stevdim rastê. Got kîjan rastê? Min jî çahat devê min wiya got Hurriyet, Milliyet, Nizam çi rastê wê gavê çi bû, min got na got em bidî. Ew gav rasta me ya gündem bû ya yenî ülkede gündem bû, tişkî warê bû. Got em bidî wêya. Me fehm kir ki demek ki di heqê me de siyasî bilgiyê wî zilamî hene. Neyse ez hatim malê, ji mir got îm bû, got herek roca dişemê her ba Millî Eğitim Müdürlüğü got gereken neyse size söyleyecek. Ez hatim roca înê roca dişemê ez dîsa çûm ba Millî Eğitim Müdürlüğü, min got ez çûm balê ji mir gotiye here pazartesî her ba Millî Eğitim Müdürlüğü, min got ka hûn ê çi bêjin bêje. Got em ê vê belga te bidin te û em ê te bidin şoxlandin jî, wê gavê gerek sê belgê meriv hebûne ji bo ku meriv bibe ustayê, yani ew ê vîkarî. Meriv li Halk Eğitimê karibî vî usta öğreticî min dest bi kar kir li Halk Eğitimê, weka wê usta, ji wan bin usta öğreticî. Divê esnayê de tabii çûme qursê hatime, em bêjin ehlaqî min ji terzîtiyê însan çûne malê hatine, demek ki weka wê kesatîkî ku însan pê bawer be hinkî wê îmaja mestendiye demek. Bandora wî pir sevinçê bû disanî. Neyse me dest bi kar kir, em bêjin însan, yani derî ji bo kurs öğretmenîkî karibe karê xwe bidomîne, gerek deh heb öğrenciyê wan herî hindik hebin. Deh heb öğrenci, heşt heb. û em bêjin nava deh û panzdeh de karin bibin. Hingîk însan tên xulba me li ba me qeyd dikin, sahiya wan dibe not, dibe sed, ez zû hevalek xwe bi hev re em dixebitin. Ama dîsa pir zêde tê. Werhasıl neyse yoğun wiha kîtlekî xwe li me digire û tê. Neyse dawiyê bû sala dudiya, öğretmenek ji bo belgê bide min diye wê ji görevê girtine, wê dîsa wê jî girtin, ew jî hat ba me. Dîsa yoğun wiha ew heye, ilgî alaqakî heye, însan tên zarokê xwe qîskê xwedînin ew dikin. Li ba me dixwazin dest bi kar bikin, yani derî bi elmin vî karê.
öğrenci ara mı Kürdi haber da. Yurseveriyem navi gave yoksa mı Kürdi haber da bu ara. Adı diye jekandına vantine bu diye em bejin Kazak ki diset sırayı da kadar ek xwendina wan hebûn li sayacê dinêrên fehm dikirin. Ek xwendina wan tune bûm ji wan digot bijmerin. Yani bu wî hawê, bu zehmetiye însan di elmên wî karê. Misalî li Millî Eğitimê de da min digot öğretmenkî em dixwazin öğrenciyê me xwendina û nivîsandina wan tinene hene pirin em dixwazin ji wan qirsa bihek. Mesela öğretmena xwe giran dikir hem ji xweterî ücretik zêde distin ji ber ku xêncî öğretmeniya xwe normal wî karî dikirin. Digotin tebeşîrê bikire mesela ji öğrenciya pereto bike min tebeşîr dikirê. Digotin nizam çi bikire min dikirê. Qalemê wan tune bûne mesela em bêjin 20 heb öğrencî biçûne biçû 20 heb defter 20 heb qalem min dikirê. Min got bira qetê zarokê feqîran e. Demek ki me çi kiriye bana tev ji ser navê min wek yurtseveriyê wek dewrimcîtiyê hatiye hesab kirin. Sergi çêdibûn. Sergi çêdibûn em bêjin öğrenciyê me em bêjin giş ê nasê me bûn. Yani nas bûn ê dora me bûn. Mesela cilê xwe ku min li xwe dikir min da wan öğrenciye wan öğrenciya li xwe dikirin heta wan roja wê roja ku tedî lazim e ji wan re ku hinkî daha cilkî xweşik li xwe kin di pey de min dîsa wan cila li xwe dikir. Em bêjin ya bala yönetima Millî Eğitimê dikişand yani. Em bêjin tayê wan tune bûne min ji wan ta dikirî ji xwe dikirin qazaq hem ji wan dibû cil hem pêkarî bûn ji xwe îşê xwe dimeşandin. Yani min çi kiriye giş demekî kontrola dewletê de ye û min dişopînin. Pêşiya wî jî tabii mesela dibin fotoğrafya Atatürk'e me bînin dalqînin, tînin da dilqînin. Dibe em ê 10. yıl marşê bînin dalqînin, tînin dalqî. Hiç alaka vê qursê wan tişta jî bi hev tune. Em bêjin açılışê dibin dibe Celîle İstiklal Marşê nexwend. Belga didin, törena belga de dibe Celîle devlet erkanına değil halka selam verdi. Yani li mana devletê min xistiye hedefa xwe îlayê wê mana bibîne. Wê gavê banyo û mutfaxa me ji derve bû, min li derve yani li banyoyê min cil düştün. Me tam min diyam jî me çavê emeliyat kiriye, diyam jî çavê girêdayê min îlaç xistî li hewşê dixewde. Me tam min her du yextiya ji xwe dixewdene. Cila dişom min dî birê min ji min me sirat ku xwe min got mîdam deşîne îlaca mîdê heye ez yekî bide min got erê. Ew jî demek ki wa terî ji bo mîda wî hinkî baş be li hewşê. Hewşa me endî savê derî bû xaniyê me li dewsa vî xaniye bû ama xaniyê kerpîçe bû. Dera serê cadê min dî hat got ceylêm got mihel tu jî esker bûye. Ku got tu jî esker bûye sekinîm düşünmüş bûm got ecîba ji bo kî tê. Yani terî îhtimala ku ew ê ji bo min jî be enadime. Wê gavê yekî cîranê me hebû texsiya wî şewitandin. Yek li qarşî dikanek hebû vê dawiyê falî meşûl wî birin hîn jî cenazeyê hat dîtin. Dikana wî şewitandibûn. Ecîba min got ji bo kî hatin yani.
Valla hini var ez jî derketim ber telek ez ê cila dalqînim. Mi dîwa denkî te şev jî sakîn eydî kes nare nayê erebe jî nare nayên wa xum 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 wa dengek bi ser mihelê dengekî bêdeng wa dengê nigê sola yani dengê sola bi ser mihelê ketiye. Neyse hema wek hawê ku heta 5 deqe neqediye mi dî hema wî denga hal me zîvirê. Mi serê xwenkî talda cîwelê bû min pir nedî. Mi serê qewankî wir de ez çûm çengava min nerê hewşa me jî mezin bû. Dewsa van erdû bilo qabim. Dîwa hema giş li me fetilîn û tabê mihel jî giş nav eskerê. Valla mi dî esker hatin sekînên mi dî dawiye çar hevjina van derketin sivîl polîsinin evê wan tesîsê wan destê wan de ne got Celîle Kaplan min got benim. Got bizimle emniyete kadar gelmen lazım. Mi got gerekçe, got gerekçeyi ne gotin bir ifadem var alınacak sizi geri getireceğiz. Diyamın şiar bu vekave. Bi xeberdana nava me askera diyam şiar bu metam şiar ne bu. Diyam çave greday bu midi çave xubekir aval askera albora xuneri o şaşma o midi go ewe go Celîlem xêre go ana tişkîtine ben were ifadatı he zerim hatta emniyetê werim. Yani çaresiz mam dedi sıx avakir. Yani ez çi bêjim de. Mijwar go mi got eqsa esker û ji bo me hatine. Got we xeberê bidana min ez ê bihatam. Wextê min vêya got mi dî jinek di evê de rûniştî bû, di cemsê de rûniştî bû, cemsê ji ser kêleka wan jî vekirî, ser wan jî belkî vekirî be. Wan cemsê eskeriyê bûn. Jinik bi min keniye. İja dawiyên ber rahatine hevsê gom gotiye tu were ziman dirêjiya bike hela tu were diyana bibînî ew zilamê wê şencer hatibû girtin zanî bû yani işkence çawayê falan zanî bû. Yani em çûn me birin ber deriyê mal gidin. Ew jî berê demek ya bi malbatî avêtine ser wan. 5-6 heb însan ji wan girtine, ji wan sîlehê xwestine. Wan jî anîne ku werin sîleha xwe bibin dewletê. Me birin ber deriyê wan. Qasî van eskerî ku hatine ber deriyê me axî jî li ber deriyê wan e. Neyse me topkirin û me birin. Mijwar digot win zîlanin, win sakînen, win berîtanin. Mijwar re wisa dikim navê her yekî yek danî bû. Em dilek birin Qereqola Serê Pirê eskerî Qereqol bû me birin wê tere. Me 12 Eylülê de 12 Eylülê de me işkence bihîst bû a rastî. Hevalek min hebû em li vê derê wê jî bi minnet bi rêzdarî wê bibîr tînin. Niha ew jî şehîd e. Çend cara ew hatibû girtin. Ji xwe ew jî bi me re öğretmenî dikir. Dewletê li Çoltepe di şoxlê dewletê çû wê bi eskere ji görevê girt anî wê ji görevê girt. Ew jî hatibû en însanê nêzîkî min ji jina ew hatibû girtin. Rokî mijil çakêtek çêkiribû, çakêtkî reş bû. Wextê hat girtin derket min got Leyla, min got wextê hatî girtin min gotiye başek mij Leyla wî çakêta çêkiriye qalin de. En azından lêxinê jî nahêle pir canê bêşe. Ji min got qey nizanî ku bi cila îşkence li meriv nakin. Min got na, min gotiye qey
bir işkence yani tebicilal meritkin ona go ne var ya. Jibir hinki kala işkence Leyla kırpı. A 12 Eylül'e mebis bu fakat par arasti hayme girtna jina işkence jina tazibuna jina tecavüzat bine cavade hayme jvana pırtine bu. Hatta Leyla servi haberdana min kitabı ser işkence atmin ifsandın 9 Eylül'e de kala etkine uyadam koşta be yapkhune. Neyse من وی کتابی خوانده هنگی ده حقی işkence de خیراوی پرتو که زانبونا من وی آبو. Neyse mebirin berdediye evi, mebirin berdediye karakole minu ve hevalaşın. Mileneri ezvenasın hakim go kesin icam bir şey vaktim birin go veya nabette gotiye. Mileneri ezvenasın hakim go demek ki rast kabernadın evjimin asnak. Melciki dan seknadın berdediye karakole. Çünkü hendir ve tişna be persiyan daviye ve meder baskrana. Hatta çünkü der az bağırt kim dünya der baskır yani. Varinik de yani ne vakte insan aya. Çiftliğe bireme hebu. Emcana da çünkü çiftliğe mebarak arka digir tohte mevan zevt kir ve marina juan tat. Eji mil dora xo nari mgacib bi dengaj ke derte nari eser lagor ke sekni me evan izgarek after. Go aciba karik het nevra dengi karka jvrate marina wan jvrte. Ezled nerim ne çki hayvan ter hare khare. Neyse mefam kir jurnay mil dora xo nari ve kave 5 metre duri me bina meduri bina dane seknandım. Vek 20 santimi, vek 20 santimi, 30 santimi pace khane etkin belye yani pace fakat yani tişki pırındık. Mguhe Khudaye marina insanaye ojwe deratte. Ha mgo tamam mgo insan işkence eder ama ne denge insan ki bu. En hendik bir daha insan behevre tkirin varin. Neyse mederbasi hindir kirin. Mederbasi minüveşine mederbasi hindir kirin. Paşe evjina ku bimir peşiye girtmun ve ayin berderiye me bhamle bu haftmeyi bhamle bu. Emçün hinki ma medijini gidine tevizilame veşi anin. Evjinji bhamle yani 80 derbas kir bu hamle ve. Neyse medanın ser masaki ve ser kursina medan runuşlandın. Çıkasa mele henel bismil melek zarokevan li qırsalene. Zarokevan hafsedene. Tamamen mele bismil ve şeve girtin. Ani el kite elvan nerim. Asker ki jmurgo işev çıka ahbabete dostete hene. Gome gişabini. Sedu deheb insan nava dışeva da girtin anin vedere. Daviye mevana fark kir. Jivana embejin jin ezu şagirdik min yine evvel embejin ne bu bazı sali 13-14 sali yine. O edneji deheb jini hevale jin ko he ne zevcan dibun evjen bejin amrevan 20 sali bu. O deheb jini bhamle yek haftmeyi yek haşmeyi vana. Mevana girdin. Benç habjin zilama demek dibirin hücre mecna abetin yemekhana askeriye o aks asker hatta sıbı qafleknan dxwa dara ednete çaveme idi girtine jitakra ve evavan emna desun gi asker adane var. Mabetne koşeki heykeli Atatürk lure kısna arame mesajına dane veli sedane veli vahinki arame firfirk medanine o var. Neyse piştik operasyona ve şevikadiye go Celile Kaplan avli bamkire. Min birin çabekiri. Me birin odaki asker gibi bu ezrat bavini zanım ama mahkak diye ki paya bilindi bu yani.
Çünkü ifadamaya evvel uygurt normal asker giyinin bu yani. Jimberko Celile Kaplan, gona go nave ko Sadiye ko bejem go tariha ko beje kija tariha dini nave diye ko nave babe kimlike destiwi de yani evene evediye khasuya balme pişi wi hawi jimberko go dısırnak gide go defter kağıt yeditin go dve sırnak ede nave de go tişki varetine esinsan hebeji haimjetine jimberko tabii ev ne zane em bejin halka eğitimi ez sözleşmeli şuglum öyle kadroya mı heye o em bejin binenave öğretmeniye de matına girtin jimberko Celile Hanım keşke kendi bu işlere koymasaydın, girmeseydin bu işlere. Çünkü bu topraklarda yani çalışan kadın sayısı çok azdır. Senin bir kadron vardı, keşke bu işlere girmeseydin. Ama girmişsin, burada gelmişsin, konuşsan konuşmasan dedi. Sen işkenceni göreceksin. Konuşmazsan yararınadır. Benim sana yapabileceğim en iyilik budur. Go git biraz düşün. Go zaten birazdan seni alacaklar. Hatun möbürün çavim jigredan o möbürün. Em çün uycek aksi varvara insana jeda demek müjid birin uğra. Pelik pırdireş. Emin be yani be mezinkirin yani bıkası dıkata se katak merv setene beji dükatuni em berjeri arde. Möbürün çavgirti meren sana her şey. Canım Kevin, vakit Kevin radicin destemi bu cara hin espernet ket. Neyse, mebrin demek ki o da işkence bu. Jimurgo'dan eğer haber bedi ki de hısbe vi navi kari emete berdin emete işe bindin malatta bırak keşif bana hisse tizani ve dere aske sorgucu jimur bana. Etsay ve dere toplumu girtiye, feodal toplum ki kes insan pe bahasen kut hati girtin, didnav deste merder basbı daha kesnet etxazen hep dertsevuce. Ve malbata da hiç bir tefedip ki hatta belki malbata da tepkuşe. Te haber nedi? Emet ebdin deste askere ha kadroata jihete devam ki go kadroam tine sözleşmeli mi go eğer haber bede mi kadro işiptin ajanlık teklifi dış kadde vermen yana emet ebdin deste askere neyse bu tişki ezbi vejim tine sadece göreve huya insanetiye kiriye tabii de ben de öğrenci arva kiriye tenzam şükriye şol mezentken neyse ve gave hinkilimi hıstın fakat embejin kabada yapın. İşte saçave merdhusun da se merdhusun ge merdhusun var yani ne pırtışki kumerim karbu idare ke. Mebirin jor demek ki haberdanam değerlendirmiş ki vak saat ki 7 saatler basne bu disam mebirin गोतन इदी ते करारा खुदा को te karara खुदा को kararam tişki kezbi bütün yani etişkiniz zanım ayım tişkitine sadece öğrenciyim hep Türkiye'niz zanı bu mübarek Kürdi haberdaya o ek fakire buna men alivan kirye jep eveji tişki kezbi vejim tine neyse yani lüvedere med işkence ki var der baskire navavi serolcide yani meriv bir tenebe kesinlikle bu meriv tenebe yani
مریم نکاره işkence şkurt evke şkurt tenir beşe. Hani deyit be ya dışkır nikari itiraf ki ha. Nikari kala işkence hoş şase var ki. Akısı ki yani jeder ve mervati